Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê dîsa bang li welatan kirin ku biçin Rojava, welatiyên xwe yên DAIŞ'î ji nava Kampa Hol bibin. Mazlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje, Kampa Hol weke bombeyekê ye, her gavê dikare biteqe. Neteweyên Yekbûyî UN jî ragihand ku ji ber hebûna malbatên DAIŞ'ê ew kamp bûye metirsîdartirîn, xetertirîn cih li cîhanê. Rêveberiya kampê jî dibêje dewletên weke Misir, Mexrib, Cezayir, Lubnan û gelek welatên din bi yekcarî pirsa welatiyên xwe yên DAIŞ'î nakin, avêtine yanî. Li gorî amarên dawiyê bêhtirî 43,000 kes li kampa Hol dijîn. Kampa Holê ye 45 kîlometre li rojhilatê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê. Li gor Neteweyên Yekbûyî ji ber hebûna jin û zarokên çekdarên berê yên DAIŞ'ê li nav vê kampê êdî bûye metirsîdartirîn kamp li cîhanê. Kampa Holê niha yek ji mezintirîn pirsgirêkên Rêveberiya Xweser e. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê derbarê vê kampê de hişyariyê dide. Him halê madî de him jî halê em bêjin siyasî de, manewî de, civakî de ew wekî barekî mezin e. Rast dibêjin. Pirsgirêkek e, pirsgirêkekî ew e. Her tim tê gotin wekî em bêjin bombekî biteqê. Pirsgirêkekî mezin e û ev e, yani va pirsgirêka dewam dike. Çareserî ev e, çareserî em dibînin ku her kes were însanê xwe ji wir bigire bibe. Rêvebera Kampa Holê jî dibêje, gelek dewlet hene welatiyên xwe yên li ba wan paşguh xistine. في دول ما عم تسأل عنا طاول يعني أبدا ولا حتى سألت يعني. Dewlet hene qet li welatiyên xwe napirsin, wek Misir, Mexrib, Cezayir, Libnan û gelek welatên din jî. Rewşa kampa Holê gelekî zehmet e. Em hewl didin rewşa xelkê baş bikin. Lê rewşa ewlehiyê li navçeyê bandoreke rasterast li kampê dike. Li kampa Holê zarok ên herî zerermend in, ji hemû mafên xwe bêpar bûne. Zarok her tiştekî dibînin şok dibin. Tiştekî nizanin. Dema em behsa nêrgilê dikin dibêjin ew çi ye? Dema televîzyonê dibînin dibêjin ev çi ye? Dibêjin dibe ku televîzyon wek mobayleke mezin be. Bi rastî ev şeş sal in em li vir gelekî aciz bûne. Jiyan li vir zehmet e, em di warê derûnî de têk çûne. Ev der jî kampa Roj e li navçeya Dêrika Hemko ya Rojavayê Kurdistanê. Zêdeyî 2500 jin û zarokên biyanî yên DAIŞ'ê lê dijîn. Rewş li vir baştir e. Spas ji bo Xwedê re. Em li nav çadirên xwe dimînin. Otombîl me dibe bazarê û vedigerîne. Em seredana zarokê xwe dikin. Me her tişt ji bo xwe kiriye, heta televîzyon jî heye. Lê zarokan qet televîzyon nedîtiye. Li gor amarên herî dawî, zêdeyî 43,000 kes li kampa Holê dijîn. Piraniya wan jî koçberên Iraqî û Sûrî ne. Lê li nav beşekî taybet ê vê kampê nêzîka 6500 jin û zarokên çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî dimînin. Tenê li benda çarenivîseke nediyar û siberojeke bêason in. Lolo Xan, Rûdaw.